Temaşevanên hêja ji doh heta îro behsa civîneke girîng li Reqayê tê kirin ku doh hatibû li dar xistin. Di wê civînê de kî beşdar bûbû, li ser çi axivîne, li ser çi li hev kirine em ê niha agahiyên ku gihaştine ber destê me em ê bi we re bi parve bikin. Li gor hate ragihandin Koalisyona Navneteweyî, Hêzên Sûriya Demokratîk, Rûspiyên Eşîran, Partî û Rêxistinên Civaka Sivîl cihê xwe di nava evê civînê de girtine yanî civîneke berfireh bû. Tê de behsa siberoja Reqayê hatiye kirin. Ji ber di vê dema dawiyê de pir behsa evî bajarî tê kirin ka wê qedera wî çawa be, çarenûsa wî çawa be. Eşîr û xelkên li wê derê ku beşdar bûn bi yek gotinê piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk kirine. Li gor agahiyên gihaştine ber destê me gotine Qesedê bi hezaran şehîd di berdêla parastina vê deverê de daye û ew qebûl nakin Qesedê ji wê derê derkeve piştgiriya wê kirine nenavendî xwestine. Wan jî gotiye gerek Reqa di nav de hemû Sûriyê bi rengekî nenavendî were bi rêve birin. Niha çend xalên din hene em ê ji we re ragihînin li gor agahiyên gihaştine ber destê me. Xelkê li wê derê çi qebûl kiriye û çi qebûl nekiriye. Dibêjin çar mijarên ku di civînê de hatine redkirin yanî qebûl nekirine ku çê bibe yek ku çeka xwe radest bikin qebûl nekirine veya a didwa bajarê xwe radest bikin yanî niha gelek îdia derdikevin ku Xwedê giravî tê xwestin bajarê Reqayê radestî hikûmeta veguhêz were kirin. Lê belê di wê civînê de ev yek hatiye red kirin him xelkê Reqa û him jî eşîrên wê. Her wekî nexwestine ku Hêzên Sûriya Demokratîk ji Reqayê derkeve û di heman wextê de red kirine ku hikûmeta veguhêz derbasî heremên wan bibe. Ev wekî agahiyên gihaştine ber destê me.